Ji Ronahiya Kurdistanê ji Rojavayê Kurdistanê dema xweş bi bînerên hêja îro 12 Sibat 2026 ji rojan roja pêşemê em ê ji we re bultena danî saet heftan pêşkêş bikin piştî vê navberê. Di çarçoveya peymana Bistûnê Çileyê de şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê vedikişin cihên ku ji bo wan hatibûn destnîşankirin li cihê wan jî vê carê hêzên Asayişa Rojavayê Kurdistanê bi cih dibin. Rêveberê Navenda Ragihandina Qesedê Ferhad Şamî li ser rewşa dawî û xalên peymanê bersiva pirsên nûçegihanê me Mihemed Badirî da. Ferhad Şamî Xalên li gorî peymanê pêk hatine, xalên ku pêk tên û divê pêk bên jî yek bi yek rêz kir û di mijara şervanên bi komployê dîl hatine girtin de jî agahî da. Bînerên hêja ev riya Kampa Holê ye li dû min hêzên ewlekariya hundirîn li gorî peymana 29 Çeleyê ku li gorî hat ragihandin dê xalên herî pêş Li şûna şervanên YPG'ê ev hêzên ewlekariya hundirîn û nehê mehê ku hatiye ragihandin, li gorî wê şervanên YPG'ê şûna xwe dane hêzên ewlekariya hundirîn ser riya Abyed Hesekê her wiha riya Şeddadê Hesekê ku niha jî heman gav li vir tê avêtin ku ew jî riya Kampa Holê ye. Niha jî li vê dera berpirsê ragihandina Qesedê Ferhad Şamî me re ye. Hûn bi xêr hatine. Spas. Niha çi li vir tê kirin? Bi rastî her kes dixwaze bizanibe ev ev gava ku di xala peymana leşgerî de çawa tê birêvebirin? Niha di rojên destpêkê her ber me dest bi xalên ê emnî û ê îdarî bi hev re kir. Îro û do yanî êdî derbasî beşê leşkerî. Ew beşê leşkerî ku ser esasê Hêzên leşkerî him ê Hêzên Sûriyeya Demokratîk bi YPG û YPJ'ê ve û him jî ê hêzê ser bi hikûmeta demkî ya Şamê ewna gerek xwe di nava bajara de bikişînin yan jî derdora bajara xwe vekişînin. Li ser esasê wê helbet me pêk anî yanî wek xalên hevpeymanê yê esasî do me dest pê kir îro jî dewam dike. Do li xeta başûrê Hesekê heta rojavayê Hesekê îro jî xeta rojhilatê Hesekê yanî xeta Holê. Heta ber bi xeta Tilbirek ve. Li ser van xetana îro em dewam dikin. Hêzên Qesedê xwe ji van ciya dikişînin tên dikevin nuqteyê xwe yê esasî. Yani nuqteyê ê beriya şer. Û li şûna wan helbet hêzên ewlekariya hundirîn esayîş yani esayîşa Rojavayê Kurdistanê xwe bi cî dike. Ji ber ev xaleke peymanê. Bi wana jî do ji milê ew yani milê xeta Mêlebiyê xeta 47 xwe kişandin ber bi Şedadê ve. Îro gerek ew jî ji xeta Holê, xeta Tilbirek, heta xeta Tilhemîs pêwîst e xwe bikişîne. Ev jî wek xalekî hevpeymanê. Niha pêwîst bû di demekî zû de yanî ji rojên destpêkê ê vê hevpeymanê ev hevalên esîr bihatana berdan. Gelek hevdîtin çêbûn, gelek diyalog çêbûn lê heta niha ew sozê xwe pêk neanîne. Ev jî dihêlê ku Di hinek lawazî çêbe, hinek bêbawerî çêbe. Xala duyemîn ya ku pêwîst e ew jî pêk bihataya ji beriya heftiyekî xala xwekişandina wan ên leşkerî ji derdora Kobanê ye, taybetî derdora Sirrînê ye, derdora Çelebiyê ye, xeta Duwelî ye, xeta Şixler e. Pêwîst bi wana xwe bikişandana. Eweya jî pêk nehat. Xala siyemîn ya ew jî li ser wê hatibû kirin. Destnîşankirina Waliyê Hesekê. Em dizanin Waliyê Hesekê ji aliyê Qesekê. Belê weke ku Rêveberê Navenda Ragihandina Qesedê Ferhat Şamî jî anî ziman ku di gelek aliyan de îro daliyê leşkerî de êdî hêz divê xwe ji bo cihê ku ji bo wan hatiye diyarkirin vekişînin. Ev yek pêk hatiye pêk nehatiye em ê ji nûçeganê xwe Mihemed Badirî hîn bibin. Mihemed şeva te xweş be. Mihemed vegera li xalên leşkerî yên ji bo aliyan hatiye diyarkirin ku ev demeke li gorî peymanê bi dawî bû an na? Serdar yanî ji xwe peymana ku di 29 çelê de hatiye ragihandin ku gelek xalê wê bi hev hatine girêdan yanî mirov nikare xalekê ji xalekê cuda bike çingî ku hemû xal hev temam dikin heger xalek. bi ser nekeve yan encam negire di navbera her du aliyan de dibe ku bandorê li ser hemû xalan bike çingî ku berpirsê Navenda Ragihandina Qesedê Ferhat Şamî jî behsa gelek xalan kir ku heta niha hikûmeta demkî ku li gorî wê tu tevger nekirî yanî behsa di sê çar xalan kir. Yanî heger em vegerin xala leşkerî ku ev gava duyemîn e ku di hundirê vê xalê de ku tê avêtin ya destpêkê ew bû ku berî du rojan li ser riya Abyad yanî riya ku ji başûrî Hesekê hema bêjin bakur başûrî Hesekê ku dikeve berê xwe dide Reqa û Tebqayê yanî li ser vê riyê ku hêzên hikûmeta demkî yên ku nêzî bajarê Hesekê bibûn wan xwe paş de vegerand her wiha hêzên şervanên YPG'ê yên ku li eniya pêş jî şûna xwe radestî şervanên yan jî hêzên ewlekariya hundirîn kirin heman heman gav jî li ser riya Şedadê hat avêtin. Di heman alî de jî ji aliyê wan ve jî ew hêzên hikûmeta Şamê yên ku li Mêlebiyê tê zanîn ku derdora di du heta sê kîlometre li başûrî Hesekê ye, wan jî xwe ji wan xalan vekişand. Lê îro gava duyemîn bû Serdar li ji du milan ve her du aliyan xwe ji eniyên pêş kişandin. Bi taybet heger ez behsa bikim riya Til Birak, dema ku mirov ji Sfeya diçe Til Birak yanî derdora bêjin hema çar kîlometr nêzî Til Birakê şervanên YPG'ê li wê de rabûn. Şervanên YPG'ê li gorî peymana di navbera her du aliyan ku hatiye ragihandin wan xwe paş de vekişand û li şûna xwe jî hêzên ewlekariya hundirîn bi cî kirin. Her wiha ew şervanên ku xwe paş de vegerandin tê zanîn li gorî peymanê dê Sê lîwa li bajarê Hesekê bên avakirin yanî herêma Cezîrê bên avakirin. Ev şervan ji nû ve xwe belav dikin û li gorî deverên ku ji wan re hatine destnîşankirin weke em bêjin Kewke ye, weke em bêjin Stîreha Wezîr e, weke em bêjin Qesrikê ye, Tilbênder e. Yanî hêzên ku ji wir hinekî ji eniya pêş xwe paş de vekişînin. Ew ji nû ve tên belavkirin li gorî peymana ya di navbera her du aliyan de. Em vegerin riya Şeddadê bibûre riya Kampa Holê yanî riya ku ji çarxereya El Xezel ya ku berê xwe dide Kampa Holê. Ew rê jî tê zanîn ku nêzî hev bibûn. Şervanên YPG'ê ew şûnên eniya pêş radestî hêzên ewlekariyan ewlekariya hundirîn kirin, asayîşê kir. Li milê din jî şer hêzên bi ser hikûmeta Şamê wan jî xwe ji milê Holê û gundewarên wê bi tevayî kişand û paş de ber Şedadê ve derketin. Yanî ev diyar e ku ev xala leşkerî diyar dibe ku li herêma Cezîrê mirov dikaribe bêje yanî heta gavekê astek baş bi rê ve diçe. Ji xwe eger em vegerin Kobanê Mihemed Mihemed beriya ku Mihemed beriya ku em derbazî Kobanê bibin Mihemed beriya ku em derbazî Kobanê bibin bi taybetî di hevpeyvîna te ya taybet ya li gel Ferhat Şamî de jî ev yek te pirs kiribû ev aliyên leşkerî ji bo wan hatine diyarkirin vekişîna wan wê îro bi awayeke giştî biqede yan na. Ango weke pirsa dikê din ez ji te bikim. Niha ev hêzên hikûmeta Şamê ya demkî çi qasî nêzî bajarê Hesekê ango em bijîn sinûrê parêzgeha Hesekê ne? Serdar ji aliyê başûrî Hesekê yanî ji milê riya Şeddadê û riya Al Abyad yanî mirov dikare bêje zêdeyî çel kîlometr dûrî bajarê Hesekê ne. Her wiha ji aliyê rojhilat jî tu dikare bêje bêtirî 30 heta çel kîlometr yanî tê texmînkirin ku hema hawirdor li derdora çel kîlometre ku ev hêz bi taybet em behsa hêzên leşkerî bikin, em behsa hêzên hikûmeta Şamê bikin yê ku bi çekên xwe giran nêzî bajar bibûn li gorî peymanê li gorî gavên ku hatine avêtin Tê texmîkirin ku derdor çel kîlometr derbas dikin, bi taybet li milê başûrî Hesekê yanî Umm el Mudfa dibe ku Umm Mudfa her kes dizanibe ku derdora 50 kîlometre. Li gorî agahiyên me ku ev hêz hêzên ji başûrê Hesekê vekişiyan ser ya Abyad xwe li Umm el Mudfa, Umm Mudfa jê re dibêjin yanî li wan deveran xwe bi cî kirine. Her wiha li milê riya Şedadê jî hêzên ku bi ser hikûmeta Şamê yên ku xwe paş de vegerandin Ji Şedadê jî derbas bûne. Yanî texmîn dikim bêtirî çel kîlometr dûrî bajarê Hesekê ne. Mihemed niha cihê ku Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê xwe jê vekişandine. Bi awayeke giştî asayîşa Rojavayê Kurdistanê lê bi cih bûye. Belê li gorî peymanê asayîşa Rojavayê Kurdistanê li şûna xeta di navbera her du hêzan de yanî xetên ku şervanên YPG'ê lê bûn, hêzên Qesedê lê bûn li şûna wan ew hêz bi cî bûne him li Başûr him li Rojhilat him xeta em bêjin riya Abyad him riya Şeddadê him riya Til Birakê yanî hêzên ewlekariya hundirîn asayîş niha nêzî Til Birakê derdora 4 kîlometre. Li gorî ku em gihaştênê ew bendê kontrolê yê ku herî dawî hêzên ewlekariya hundirîn li riya Sifeya û Til Birakê gihaştê hema bêjin 3 kîlometre heta 4 kîlometre nêzî Til Birakê ye. Ji xwe li gorî ku hatiye zanîn jî li gorî asayîşa berpirsê asayîşa Hesekê ku ji me re da diyarkirin Mehmûd Xelîl ku li Til Birakê niha hêzên ser hikûmeta yanî hêzên ewlekariya hundirînê yên hikûmeta Şamê niha li Til Birakê ne. Belê. Mihemed pirsa herî dawiyê jî tişta ku te herî de jî weke pirseke herî dihat mereqkirin her kes li benda bersiva wê ye te ji Ferat Şamî kiribû lê Hema têkildarî wê yekê ez dîsa jî ji te re bêjim an jî ji te pirs bikim. Niha têkildarî rewşa dîlgirtiyan agahiyeke nû heye yan ku em bêjin hîna jî ji bo yekê danûstandin dewam dikin? Serdar yanî ne tenê ew ji xwe min got gelek xal bûn ku heta niha wek şek û guman li ser hene ku yek ji wan ew dîlên ku destê her du aliyan de li gorî berpirsê navenda ragihandinê Ya Qesedê Ferhat Şamî ku komîteya ku di navbera her du aliyan de hatiye avakirin, tevî ku ji ew ew komîte serdana her du aliyan kirin yanî ew dîlên ku di destê her du aliyan de ji aliyê komîteyê ve hatine dîtin û hatine şopandin û hejmara wan jî hatiye ragihandin di destê her du aliyan de ye. Lê ku diyar bû diviya ku roja derbasbûyî bo ew pêk bihata yan berî wê jî bû lê di encamê de heta niha jî got ji aliyê hikûmeta demkî ev yek weke paş Weke em bêjin yanî ji nedîtî ve hatiye dîtin yanî weke paşguh xistine ev jî dilgiraniyek li cem aliyê bi taybet yanî berpirsê navenda ragihandina Qesedê ev got ev cihê dilgiraniyê ye û got hêviya me ew e ku bi rastî yanî hikûmeta demkî li gorî ev peymana ku hatiye ragihandin ku di nav de xala sereke ew e ku dîlên ku destê her du aliyan de Pêwîst e ji her du aliyan bê berdan. Ji xwe bi taybet behsa yanî behsa Kobanê kir, behsa ew dorpêça ku li Kobanê kir ku heta niha jî hîn hêzên hikûmeta demkî ya Şamê xwe ji dor Kobanê nekişandine. Hîna Kobanê dorpêçkirî ye. Ev jî gelek şek û guman çêdike û pêwîst e ku li xwe vegerin, li peymanê vegerin. Ew peymana ku hêzên navdewletî pê garantiya wê didin, divê ku rê jê bê vekirin da ku ev peyman cihê xwe bigire. Belê. Mihemed Badrî nûçeganê me ji nava Hesekê têkildarî xalên peymanê û li ser erdê tişta ku diqewime agahiyên dawiyê parve kir. Mihemed ji bo beşdarbûna te gelek gelek spasiya te dikîn. Berê bînerên hêja agahiyên têkildarê rewşa dawiyê bi taybetî daliyê leşkerî de her bi vî awayî bû. Em bi nûça xwe ya dirêzê de dewam bikin ku ew jî her têkildarê hema nêzî Hesekê ye ku ji ber hêzên hikûmeta demkî ya Şamê hema piraniya malbatên DAIŞ'iyên biyanî yên li nava kampa Holê revandine, piraniya wan jî ber bi Idlibê ve hatine birin. Li gorî nûçeya ajansa AFP li beşa malbatên DAIŞ'î yên biyanî ku bi hezaran jin û zarok lê hebûn, niha nêzî 20 malbat tenê mane. Ji dîmenên ku hatine parvekirin û axaftinên şahidan diyar dibe ku kolanên hin beşên kampê vala ne û aqûbeta bi sedhezaran bi sedan malbatên DAIŞ'î yên li kampê dimîne nayê zanîn. Li kampa Holê nêzî 24 hezar kes zêdetirî 6300 jin û zarokên biyanî yên ji 41 welatan hebûn. Piraniya welatan nedixwestin van malbatên DAIŞ'iyên xwe wergirin. Em derbasê rewşa li Kobanê bibin. Gundê Twêna yê başûrê Kobanê di navbera gund û komên çetên hikûmeta demkiya Şamê de tenê 700 metre heye. Xelkên gund tevî dorpêça giran û nebûna pêdiviyên jiyanî jiyana xwe dewam dikin. Yek ji gundiyan xwest ku gelê Kurd yek helwest be ji bo dorpêça li ser bajar rabe. Dema xweş be temaşevanên hêja em niha li gundê Îtwêranê ku başûrî bajarê Kobanê dikeve ku niha pişt vî gundî nêzî du kîlometran gundê Pîrekê dikeve ku ew gund jî niha di dest wan komên çeteyê girêdayî hikûmeta Şamê ya demkî ne. Niha gelê vî gundî hîna tê de maye, tevî ku ewqas êrîşî hebûn, tevî ku dorpêçekî girankirî jî heye, niha di gundê xwe de dimînin û di vî gundî de li ber xwe didin. Em niha dixwazin derbasî gelê yek ji welatiyan vî gundî bibin ku em bêhtir rewşa gund û daxwaza wan jî em nas bikin. Dema te xweş be. Dema te xweş be, bi xêr hatin serçavan. Em te nas bikin dest bikin. Navê min Ebdo ye. Ji gundê Îtwêrê me min. Niha hûn di gundê xwe de mane, ewqas êrîş hebûn. Niha va komên çete niha gundê pişt we de ne. Niha rewşa gund çi ye, daxwazê we çi ne? Walla rewşa gund, daxwazê gund destpêkê gişkî em dixwazin ku va îtîfaqî hane navberî hikûmeta Şamê û hikûmeta Qesedê li erdê pêk bên. Ku demê îtîfaq bûne ji bo çi va texîrat dibe û ji bo çi kehrebe yanî ser gundiyan qut e, atirnêt ser Kobanê qut e, va hîsara va dorpêçkirina ji bo çi heta niha? Esbab çi ne yanî? Yanî me niha kurdan xwe tiştek nekiriye em her kes gundê xwe dane. Em ke kurd gundê xwe dane em neçûne gundê kesî ye. Destpêka ku qewetê me jî çûne gundê wana çûne ewna ji çetê DAIŞ'ê xelas kirin. Yanî digotin şerekî ji ber cîhanê giştî ye ji DAIŞ'ê xelas kirin em dinêr vo dewletê dînê cîhanê ji tevahî xwe ker dikine dibê vo vo hêzana niha derbas nebûna lazim e berî vo derbasbûna wana gundê kurmancan vo îtîfaqîya pêk bata. Nehatine niha derbas bûne bînê îsanê çû ser îsên de bigire û vo îtîfaqîya heta niha jî ême em îtîfaqî pêk tîne û niha pêk nayîne. Em dixwazin yanî mesûlê me jî derkevin ji bo çi heta niha îtîfaqî pêk nê. Ku pêk nê bê ewna pêk neyîne xelas kê ku çi çêbê biro bibe. Bes e yanî em zarok narine dibistanê dibistan wer xwest roje girtîne niha hîsar li derê hane lê vo zarokê hane ku gî demirî heta niha. Em hazir in ku gundê xwe de li ber xwe bidin li hemberî van komên çete. Em hazir in em gundê xwe de ne erdê me. Erdê me ew yo kerameto me me ku da herine. Em ti deran de ji erdê xwe narine em li erdê xwe ne. Em neçûne erdê kesî em di erdê xwe de ne. Malê xwe de ne milkê xwe de ne. Em kê ku da herine. Yanî dibê em gundê xwe boş bikin herin kê ku da herine vo gundan û bov û kolan de gundê me ne. Ne hîro ye wele dihinî ye. Ne ê gundê ereban dibine ê me ne ê me dibine ê ereban. Vo tiştî em oşkere bêjin yanî bira kes nebêje vo gundana ê me ne em dixwazin kurdê me jî xwe ker nekin. Îro yên roke kurdî ye. Her kes em mafê xwe dixwazin. Em mafê xwe dixwazin destûr da pêk bên mafê me kurdan pêk bên em tiştekî naxwazin me negotê em dewlet ne Şamê dixwazin na. Em mafê xwe dixwazin, mafê xwe kurdî, em zimanê xwe kurdî, dibistanê xwe kurdî, em mafê me ku çi bin ê me kurdan destûr da pêk bên, em vo tiştî dixwazin. Bînerên hêja her bi Kobanê me dewam bikin ji ber ku li Kobanê ya ku weke stargeheke koçberan lê bûyî lê ev 24 roj in di nava dorpêçeke şidandî de ye. Her çiqasî ev yek tê înkarkirin jî lê ev nûçameya di rêzê de vê yekê careke din rastiya wê derdixe pêş çavan ku ew jî malbateke ji ber van êrişên komên çetên hikûmeta demkî ya Şamê berê xwe didin Kobanê, li Kobanê bi cih dibin. Lê ji ber dorpêça şidandiya li ser Kobanê vê carê di aliyê Peydakirina derfetên jiyanê de zehmetî tên dîtin. Malbat li navendeke demkî tê bicihkirin ku zaroka wan ê bi navê Xelîl Muslim tenê heşt heyvî bû. Ji ber rewşa jiyanê, ji ber astengiyên heyîn, ji ber pirsgirêkên sereke yên jiyanê û dorpêç û zehmetiyên ku li nava bajar jiyana xwe ji dest dide, nûçegihana me Hêvîdar Heranî Li ser vê yekê nûçeyek amade kiriye em bi hev re lê temaşe bikin. Malbateke koçber ji bajarê Reqayê zarokên xwe ji mirinê xilas kirin. Berê xwe dan bajarê Kobanê ta ku zarokê xwe li cihekî ewle bi cih bibin û wan biparêzin. Lê ji ber nexweşiyê, ji ber dorpêçê, ji ber zor û zehmetiya ku niha ev bajar tê re derbas dibe, zarokekî heştmehî jiyana xwe dawî lê hat. Dayik vê yekê dibêje, Tenê zarokekî me hebû. Min dixwest jiyaneke xweş, jiyaneke bi ewle jê re qezenc bikim. Lê min nizanibû ku wê ji ber vê dorpêçê zarokê min jî ji dest min biçe. Dayika Xelîl xwediya êşa giran, xwediya barê giran wê niha ji me re behsa vê êşê bike. Destpêkê serê we sax be, Xwedê sebrekê bidê we. Xelîl çi pirsgirêk vê re çêbû? Çend rojan nexweş bû? Bi çi rengî ev êşek derbas kir? Nexweşî xwe çar roj bû, ne çar roj. Êvarekê jan da, jan da, me got çek nabe. Xetra berê wanî bû çek nabe. Derman tune bû, tiştê ku ew pê nexweş tune bû derman. Pêwîstî wî nikaribû pêk baniyana. Derman ne dermanekê ew hebû. Yala yala xaniyek em sê em sê sê jin em di xaniyekê de bûn. Dermanê ku we ji wan dixwestî li nexweşxaneyê nexweşî jî pir belav bûbûn. Yanî zarokê te jî nexweş ketibû ji ber ev dorpêça heyî û ava hana qirêj û qutbûna kerebê çiqas bandor vê sermê li Xelîl kir? Pir lê kir. Û bi zû de bi em hatine pir lê kir. Bes rokê av li me xelibê baran barê û avê gemarê gêrî neket. Betanî kurê min giya bi gemarê bû. Wê çaxê de kurê min nexweş ket. Erê. Kurê te ji serma re û ava ku derbasî vê nexweşxaneyê kevin û niha ketine nexweşxaneyê. Esas em ji wê de hatin serê ku zarê xwe zarê min nikom nizanbû ku kurê min kê vê derê nexweş bikeve bimire. Ketane. Xwedê afetê hemberê we be. Encamê dorpêça li Kobanê ev e. Xelk zarokê xwe ji jiyana zehmet, ji jiyana zor û û zextê di bin destê çeteyan de xelas dike, tîne cihê bi ewle, lê ji ber ku ev cihê bi ewle Kobaniya dorpêçkirî ev bûye 25 roj in, sedemê nebûna derman, sedemê nebûna sûtemeniyê, hiştiye ku êdî zarok dawî li jiyana wan were û ev koçberê ku niha di dibistanan de jiyan dikin her yekî êşegeke xwe bi hezaran êşek dewam dike. Ji bo vê yekê jî ev dorpêça ku heyî her ku diçe bi xwe re metirsiyên mezin tîne. Berê bînerên hêja yek ji nûçeyên herî bêş yên zehmet ku hem di amadekirina wan de û hem jî di çêkirina wan de ev nûçeyên bi vî awayî ne di aliyekê de hestên malbatê hene li aliyeke din jî rastiya heyî divê bê derxistin divê ji bo raya giştî bê nîşandan ku rewş bi çi awayî ye ku ew jî nûçegihana me Hêvîdar Heranê xwe gihandibû malbatê. Niha em ê careke din bi Kobanê dewam bikin û em ê rewşa dawiya li nava Kobanê Em ê hîn bibin. Ji bo vê yekê nûçeganê me Mihemed Mistefa bi me re amade ye. Mihemed şeva te xweş be. Belê şev baş ji bo te Serdar. Niha Mihemed rewşa li nava Kobanê em dixwazin hîn bibin bi taybetî piştî vê nûça biêş ya ku rastiya beşekî rastiya rewşa li nava Kobanê nîşan dike. Em dixwazin rewşa li Kobanê hîn bibin û li aliyê din jî bi taybetî xeta li aliyê Çelebiyê ku çav li rêya daliyê çarçoveya peymanê de hinek guhertin pêk werin lê li wir xetê çi heye, rewşa dawî li wir çi ye em ji te hîn bibin. Belê Serdar bi rastî rewşa Kobanê wekû nûçeyek ku we niha temaşevana re parve kir ku hevala me hîvdar çêkiribû. Yanî ji destpêka vê dorpêçê de me bal dikişand ser vê mijarê ku me hişyarî dida ku ev dorpêç berdewam bike wê Metirseyekî mezin bi taybet ser jiyana zarokan hebe ku wê êdî bi dehan zarok wê bi mirinê re rû bi rû bin. Êdî gihîştiye wê astê ji ber ku ev dorpêç berdewam dike êdî em gihîştine wê astê ku êdî em nûçeyên bi vî rengî dîbinin êdî zarokên hane heşt mehî ku bê guneh in ji ber koçberiyê ji ber dorpêçê ku ji ber nebûna şîr ji bo nebûna Dermanê wan êdî jiyana xwe ji dest didin. Yanî bi rastî ev nûçe tenê jî rewşa Kobanê pênase dike. Yanî ev ji hejdeh Gulanê heya roja îro ku yek qutî derman yan jî yek qutî şîr derbasî bajarê Kobanê nebûye, pêdiviyên sereke yên xelkên Kobanê derbas nebûye. Yanî ev roj bi roj, saet bi saet rewşa Kobaniyan, rewşa zarokên Kobanê bi taybet di metirseyekî pir mezin de dihêle. Yanî bi taybet îro ku di demsala zivistanê de ye û ev ev koçber derbasî deverên vekirî bûne. Yanî ev cihê ku ev zarok lê jiyana xwe ji dest daye wekû nexweşxaneyekî ku nêv karanîn vala ye koçber derbasî bûne. Di vê sermê, di vê seqemê de bê mazot, bê cihê. Rabû rişkandin raketin yanî helbet wê encam bi vî rengî bine yanî di ev berdewambûna vê dorpêçê ev dorpêç berdewam bike em ê bi dehan rewşê wek zaroka zarokê bi navê Xelîl yê ku niha di nûçê de hat parvekirin em ê bi dehan rewşê wanî em ê bibînin yanî ji destpêka dorpêçê de me bal dikişand ser vê mijarê me hişyar dikir ku wê ev xeterî hebe û bayê êdî Dest bi wê hat kirin ku êdî em vê yekê jiyan dikine ku zarok jiyana xwe ji dest didine. Her ne tenê ji bo zarokan ji bo kesên temenmezin jî heman tişt. Bi taybet îro gelek kesên nexweşiyê yên penceşêrê hene ku pêwîstiya wan bi derziyên yên kîmyasalê hene ku hin ji wan divê her deh roj wî derman bibin hene 15 roj. Yanî li gorî asta nexweşiyê lê îro ev kes jî îro vî dermanê peyda nakin li Kobanê ji ber ku piranê wan derbasî alî Helebê dibûn, alî Şamê dibûn. Hin ji wan li Kobanê derman dibûn lê îro ew rêk tune, ew welatî nikare derbasî deverekî din bibe û li Kobanê jî ev derman nayê peydakirin. Yanî heman rewş ji bo kesên temenmezin, kesên xwedî nexweşiyên giran ew jî metirsiyekî mezin li ser jiyana wan heye. Yanî bi giştî pêdiviyên sereke li Kobanê tune ne. Ji xwe Mihemed her di heman çarçoveyê de. Mihemed beriya ku em derbas diyariya xeta Çelebiyê bibin an ku guhertinên li wir bibin. Niha madem ku me qala wê yekê kir yanî têkildarê rewşa jiyanî û zehmetî û metirsiyên ku heye kir. Îro du saziyên girêdayî Neteweyên Yekbûyî hem ya xurekî û hem jî bi taybet ya girêdayî zarokan li nava Kobanê bûn. Gelo ji bo vê yekê pêşdîtinên wan çi bûn? Wan çi digotin? Belê îro şandeyekê wê derbasî bajarê Kobanê bû yanî li ku hevdîtin bajarê Kobanê re çêkirin pişt re ku derbasî nexweşxaneyan bûn rewşa nexweşxaneyan ji nêz ve bi çavê xwe dîtin her wiha derbasî Dibistana bû ku dibistanên Kobanê hemî koçberên gundewarên hane ku komên çete derbasî bûne di wan dibistana de bi cî dibin. Her wiha derbasî wê nexweşxaneyê hane ku ne di kar de ye ku koçber derbasî bûne ya ku zarokê bi navê Xelîl tê de jiyana xwe ji dest dabû derbasî wê dibistanê bûn, derbasî cihê avê bûn, derbasî firneyê bûn. Yanî ew zehmetiyên ku îro gelê Kobanî jiyan dikin derbasî wan devaran bûn û bi çavê xwe jî ew zehmetî dîtin. Yanî hatina wan ya bajarê Kobanê ku rewşê ji nêz ve bişopînin, rewşê ji nêz ve binêrin li gorî wê êdî raporên xwe amade bikin. Yanî tiştekî guhertin di hatina wan re hîna çênebûye û soza tiştekî nehatiye dayîn. Tenê hatina wan li rewşa Kobanî di ji nêz ve bişopînin û bi çavên xwe bibînin. Ber. Em niha vegerin li ser pirsa xwe ya destpêkê niha me got ya hem rewşa giştî ya li Kobanî me xwest ji te hîn bibin ev têkildarî jiyanî bû. Lê li aliyê din li xeta Çelebî ango em bijin hinek xetên ku ji bo di çarçoveya peymanê de guhertin divê lê hatiban kirin hêzên hikûmeta demkiya Şamê jê vekişiyaban li wan xetan rewş bi çi awayî ye? Belê Serdar, heya vê kîlê jî tu guhertin di wê xetê de tune ye. Yanî xalên li hevkirinê tenê ku em her tim behsa wê dikin tenê alî rojavê bajarê Kobanê bi nêzî 40 kîlometre li gundê Şêxlerê ku li ser çemê Firatê dikeve ku hin gundên pêkhateyên Ereb di wir de hene ku ji gundê Şêxler em bêjin ji pira Cerablus heya nêzî pira Qereqoza gundê Qubê gundê Cehdê li wir hinek xalên neh xalên hevbeş hatin çêkirin ku ji hêzên ewlehiya hundirîn ya bajarê Kobanî her wiha ji hêzên Emin Am yanî ev lihevkirina ku hatiye kirin û xalên ku li ser hatine hevkirin tenê ev xwe li Kobanî pêk hatiye pêwîst bû ku heta niha ev dorpêç ji mêj de ser Kobanî rabiba divê bû ku îro ev koçberên derbasî bajarê Kobanî bibana bi awayekî ewle vegirina gundê xwe ku divê îro hêzên ewlehiya hundirîn ya bajarê Kobanê derbasî navçeya Çelebî biba ku ev komên çete ji ba gundewaran vekişiyana ji navçeya Çelebî heya Mefreqa Sirînê xalên hevbeş yên hêzên asayîşê ê Kobanê û hêzên Emn Am hebane lê tu guhertin di wê xetê de tune ye lê tam tersî wê yekê îro dorpêç berdewam dike îro dizî û talaniya va komên çete ji gundewarên ên Kurdan berdewam dike ku bi tevahî mal û milkên welatiyan di va gundên ku dest wan de bi tevahî tê dizîn û tê şewitandin ku bi rastî ez her behsa vê dikim yanî welatiyekî ji Kobanê ev parve kiribû ser malpara xwe divê tenê dîwarê malê min nebirine yanî bikaribana. Dîwar rakirana wê dîwarê malan jî rabikirana û bidiziyan. Belê. Nûçeganê me Mihemed Mistefa ji nava Kobanê rewşa li Kobanê bi taybet têkildarî dorpêç û têkildarî pêknanîna xalên peymana 29 çile yên li nava Kobanê bi bînerên me re parve kirin. Gelek spasiya te dikin Mihemed. Şeva mayê xweş be. Belê bînerên hêja her bi Kobanê me dewam bikin ji ber ku weke di nûçeyên xwe de ango di pirsên xwe yên li gel Mihemed de jî min got îro şandeyeke ji rêkxistina alîkariyê ya zarokan ya Neteweyên Yekbûyî UNICEF û bernameya xwarinê ya girêdayî Neteweyên Yekbûyî berê xwe dabûn Kobanê li gel nûnerên rêveberiya xweser yên Kobanê civiya bûn û rewşa heyî çavdêriya wê yekê kirin. Şandeya ku ji dehan endamên her du rêkxistinên Neteweyên Yekbûyî pêk dihat Bi nûnerên saziyên av, tenduristî, elektrîk, perwerde, înternet û aboriyê re hatin hevdîtin pêkanîn. Nûnerên saziyan bandora dorpêça li ser bajar û rewşa koçberan bi şandeyê re parve kir. Ji wan xwestin ku rewşê ji nêz ve bişopînin û gavên pêwîst biavêjin. Piştî hevdîtinan şandeyê serdana dibistan, baxçeyên zarokan, firne û mizgefta ku koçber lê dimînin kirin û rewşa wan şopandin. Endamê Komîteya Zanistên Civakî yên Abdullah Öcalan komploya duyemîn a şeşê çilê ya li dijî Rojava nirxandin, Duran Kalkan komployê weke têkbirina pêvajoya aştiyê û civaka demokratîk pênase dike. Duran Kalkan êrişên ser Rojava weke komploya navnetewê ya duyemîn bi nav kir. Bi êrişên şeşê çileyê re xwestin pêvajoya aştî û civaka demokratîk têk bibin. Piştî êrişa şeşê çile di şexsê civaka Rojava de hemû Kurdan kirin hedef. Pir vekiriye, xwestin li Tirkiyeyê rê li ber demokratîkbûnê bigirin. Di warê berxwedana Rojava û encamên ku bi xwe re anîn Duran Kalkan got, Kurdan şoreşeke nû ya rih, hest û yeketiya netewî jiyan. Civak hat pêşiya siyasetê, gihişt rewşeke ku talîmatê bide siyasetê. Di encamê de Kurdan şoreşa hevgirtina netewî jiyan. Her wekî diyar kir ku Rêber Apo ji bo pêvajoya ber bi eniyeke rast ve biçe roleke erênî leyst. Yekîtiya Demokratîk a Kurdan bû erkeke ku divê neyê paşxistin. Berxwedana Rojava careke din bandor li cîhanê hemûyan jî kir. Divê ev hevgirtina navneteweyî em bêtir pêş bixin. Doh jî şandeya Îmraliyê ya dem Partiyê ku bi Erdogan re hevdîtin kiribû, şandeyê têkildarî hevdîtinê got, Îradeya hevpar a dewamkirina pêvajoyê hatiye piştrastkirin. Şandeya Îmraliyê di daxuyaniya xwe de got, Me hevdîtinek girîng pêk anî. Di hevdîtinê de îradeya hevpar a dewamkirina pêvajoyê careke din hate destnîşankirin. Di daxuyaniyê de hate xwestin ku Parlamentoya Tirkiyeyê, wezaretên peywendîdar û saziyên dewletê xebatên xwe xurt bikin. Şandeyê bal kişand ser girîngiya temamkirina rapora ku ji aliyê komîsyonê ve hatiye amadekirin. Her wiha hate diyarkirin ku divê çarçoveya yasayî ya derbarê demokratîkbûnê de bibe yasa. Her wiha diyar kir ku ew bawer dikin ev civîna di vê pêvajoya krîtîk de wê xizmeta bi hev ve jiyanê bike. Berdevka Dem Partiyê Ayşegül Dogan jî nerazîbûnên di vê derfetên têkiliya yekser ya Rêber Apo bê dayîn ku ji bo ku di pirsgirêkan re raste rast bikaribe yekser mudaxile bike. Berdevka Dem Partiyê Ayşegül Dogan li navenda giştî ya partiya xwe daxuyanî da çapemeniyê. Ayşegül Dogan bi nêzîkbûna banga 27 Sibatê ya Rêber Apo bal kişand ser pêvajoya aştî û civaka demokratîk û got, Di nava salekê de gelek bûyer qewimîn, lê hê jî ji aliyê hiqûqî ve gavên şênber nehatine avêtin. Em li bendê ne ku rapora hevpar amade bibe. Bendewariya gel ew e ku hiqûqî û edalet pêk were. Ayşegül Dogan destnîşan kir di salvegera komploya navneteweyî de li ser Rêber Apo êrişên medyayê hene û got, Eger derbarê Ocalan de tiştek tê mereqkirin, hingê tenê tiştek heye ku bê kirin, ew jî afirandina derfetên têkliyên yekser a bi wî re ye. Ayşegül Dogan. Derbarê hevdîtina şandeya Îmraliyê ya bi Erdogan re jî got, Di vê hevdîtinê de li ser rapora hevpar a Komîsyona Meclisê jî gotûbêj hate kirin, divê li gorî pêvajoyê deriyên sînor vebin. Belê yek ji civînên din yên ku herî sereke û girîng ango em bêjin têkildarê rewşa Rojavayê Kurdistanê li Parlamentoya Ewropayê pêk hat. Li Parlamentoya Ewropayê pêşnomeya li rewşa Rojavayê Kurdistanê hate qebûlkirin. Li gorî pêşnomeyê divê ji bo Rojava korîdora mirovî bê vekirin û mafê Kurdan di destûra bingehîn de bê misogerkirin. Dehê Sibatê li Parlamentoya Ewropayê li ser bûyerên li Sûriyeyê û êrişên hikûmeta demkî yên li ser Rojavayê Kurdistanê civînek pêk hatibû. Di civînê de êrişên ji şeşê Çileyê heta niha pêk hatin hatibûn nirxandin û rexneyên tund li rayaderên Yekîtiya Ewropayê hatibû kirin. Nîqaş û pêşniyarên hatine kirin ji hêla komeke parlamenteran ve weke pêşnûmeyekê pêşkêşî Parlamentoya Ewropayê hate kirin. Îro Parlamentoya Ewropayê li Strasbourgê pêşnûmeya biryara derbarê Rojava de qebûl kir. 515 parlamenterîn beşdarê dengdanê bûn û 363 parlamenteran dengê erê dan. Di pêşnûmeyê de bang li dewleta Tirkiyeyê jî hate kirin ku çareseriyê nexe xeterî û hate xwestin ji bo Rojava korîdora mirovî bê vekirin û mafê Kurdan di destûra bingehîn de bê bewlekirin. Li aliyeke din sibe jî sêzdehê Sibatê wê li Parlamentoya Portugalê pêşnomeyê ji aliyê parlamenterên Lîvrî ve hatiye pêşkêşkirin were nîqaşkirin. Di pêşnomeyê de tê xwestin ku hikûmeta Portugalê çavdêriya rewşa mirovê bike û li Rojava mafê mirovan biparêze. Berê bînerên hêja ev têkildarî pêşnameya ku di Parlamentoya Ewropayê de hat erêkirin jî vê carê hinek pirsên sereke yên ku derdikevin hene em ê vê yekê jî ji birêz Faîk Yağızay nûnerê Dem Partiyê li Konseya Ewropayê bikin. Heval Faîk şeva te xweş be. Şev baş. Heval Faîk niha pêşnameyek li Parlamentoya Ewropayê hate erêkirin têkildarî rewşa Rojavayê Kurdistanê. Hema pirsa me yê yekem têkildarî vê yekê jî ew e ku Biryara Parlamentoya Ewropayê çiqasî xwedî bandor e an jî dikare çi bike? Belê, Yekîtiya Ewropa parlamentaya wê na heye, hûn zanin. Û komîsyona wê heye û konsey bi xwe heye, Konseya Yekîtiya Ewropa. Yanî Yekîtiya Ewropa hîn nebûyî wek dewletekî ku em bêjin parlamentokî qanûnekî derxîne, ew qanûn mecbûr ku hikûmet pêk bîne. û mehkemê wê jî pêk bînin. Yekîtiya Ewropa hîn ne li wê asiyê de ye. Hin bi hin ber bi wî awî diçi bi rastî. Yanî her çiqas van demê dawî her dewlet dixwaze ku bêtir em bêjin yanî dewleta xwe derxîne pêş jî lê dîsa jî tesîrek Yekîtiya Ewropa li ser tevayî dewletên Ewropa ku endamê Yekîtiya Ewropayê heye. Biryara ku parlamentoyê derxistiye Erê 100% Yekîtiya Ewropa girê nade, dewletên Yekîtiya Ewropa girê nade. Feqet em vêna jî zanibin wekî ku Parlamenta Ewropayê Komîsyona Ewropa dibijêre. Yanî Seroka Komîsyona Ewropa von der Leyen ku em bêjin wextê li ser Helebê êrîş hebûn, ewana hatin Şamê çûn cem El Şara û behsa wan qetlîamê ku li Helebê bû nekirin, gelekî tund hat rexnekirin li vê derê û heta yanî gelek caran em zanin wekî ku wana ji komîsyonê bavêjin jî hin pêşnûme derketine pêş. Feqet yanî 100% her çiqas Yekîtiya Ewropa girê nede jî lê Parlamento Ewropayê Hikûmeta Ewropa yanî Komîsyona Ewropa dibijêre. Ber wê jî mecbûr in ku van biryara dîqat bikin. Ku hûn dîqat bikin yanî devê yanî rayedarên Ewropa jî piranî hatin guhertin. Van demê dawî ji pey ku em bêjin hin parlamentoyê welata derketin, berxwedana gelê Kurd hem li ser erdê li Rojava û hem jî tevayî dinyayê Ku derket pêş em dikarin bêjin raya giştî ya dinyayê jî guherand û kir ku tesîrê jî li ser dewleta bike. Yanî hin bi hin hûn dibîjin mesela doh li Holandayê derket, îro li Parlamena Ewropayê derket, li Portugalê wê derkeve. Li Amerîkayê doh nîqaşekî gelek balkêş hat çêkirin. Yanî evana tevî hin bi hin dikin wekî ku raya giştî di nava dinyayê de jî ku derkeve pêş û li ser rewşa Rojava bêtir tund bisekine. Ev nikare yanî rayedarên Yekîtiya Ewropa nikarin çavê xwe ji vê nar bigirin. Belê. Yani hûn dibêjin Wana 100% girê nedijî nikarin çavê xwe jê bigirin. Belê. Qermê nabêjin. Heval Fayek hûn dibêjin her çi qasî Parlamentoya Ewropayê raste rast nikare hinek sezayan pêk bên, hinek biryaran bide. Lê dikare zextê li Komîsyona Ewropa ya xwedî erk bike ku di vê çarçoveyê de helwestekê bigire li gorî vê tevger bike. Ku serokê Seroka Komîsyona Ewropa dijî van biryarê Parlamena Ewropayê bi israr dijî wêna hereket bike, Parlamena Ewropayê dikare bicive û wêna ji kar bistîne, wêna ji grevê bavêje. Ber wê jî mecbûr e ku lê guhdar bike. Belê. Niha ji xwe ev pêşnûme bar dikim ji aliyê we ve û dostên Kurdan ve pêşkêşî bi Hewldana we hate pêşkêşkirin. Lê niha tişta ku di vir de derket yek ji biryarên wan de bi taybetî an ku em bijîn di danasdana ku hat derketî de jî tê gotin di pêşnomeyê de bang li dewleta Tirkiyê hatiye kirin ku çareseriyê nexe xeteriyê. Yanî di vir de pirsa ku ez dixwazim ji we bikim çi ye? Gelo Parlamentoya Ewropayê rola dewleta Tirkiyê ya nerêniya di vê mijarê de dizane ku heta vê hişyariyê dide yan jî bi vê yekê dixwaze çi peyamê bide? Na na baş dizanin. Bi rastî ev biryar me xwest ku wextê êrîş ser Helebê çêbibin dîsa rûniştinê Yekîtiya Ewropa Parlamena Ewropayê li Strasbourgê hebûn. Me wî çaxê xwest têxi rojeva wan a. Lê mixabin hin partiyên rastkir ew asteng kirin çênebû. Ema wekî ku xeter hîn bêtir pêş ket û Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî ket bin êrîşa Êdî vê carê biryar stendin. Grûbek me yê dostaniya Kurda heye li Parlamena Ewropayê. Gelek dostên me li Parlamena Ewropayê heye. Me ji wan daxwaz kir wekî ku ev şertên ku li Rojava diqewimin gerekî li vê dekê bê nîqaşkirin. Parlamena Ewropayê helwestekî bistîne û li wê gorê em bêjin mudaheleyê wê derê bê kirin. Vê carê ew biryar hat stendin wekî ku nîqaş bikin û pey nîqaşê jî bi vê biryarê bistînin. Li ser a aliyê Tirkiyê jî ez karim vê nabêjim. Yanî ji serî ve ji xwe hemû dizanin wekî ku rola Tirkiyê di vê dekê di rolekî sereke ye. Ew baş dizanin wekî ku temam aktorê herî mezin Amerîka ye, em dizanin. Em bêjin Îngîltere ye, Sûdiya Erebîstan jî heye, Qatar heye. Feqet a ku rojane ku Sûriyê yanî wekî ku perçakê hikûmeta Tirkiyeyê ku birêv dibin, Her kes dizane wekî ku dewleta Tirkiyê yî. Ji ber wê jî zaten bi taybet navê Tirkiyê li wê dekê de hatiye bikaranîn. Yanî em bêjin ser Amerîka ne nesekinîne ya jî li ser Sûdiya Erebîstan nesekinîne ya ser Îngiltere nesekinîne ma bi taybet zanin wekî ku mesela ew êrîşê ku li ser Helebê çêbûn ew 40,000 çeteyên ku êrîşê Helebê kirin bi wan tank û top û em bêjin dronê ku kirin zanin heme ku ê dewleta Tirkiyê bûn. Ew wêne baş zanin. Û zanin ku siyaseta Tirkiyê jî ew wekî ku ev xweseriya demokratîk ku li Rojavayê Kurdistanê hebû hilweşînin wekî Kurd statûkî nestînin. Ber wê jî li wê derê de bi cî kirin wekî ku Tirkiyê vê herêmê êdî tev li hev neke destê xwe jê bikişînin wekî ku ajîtî bê di wê dekê dest derket pêş. Dema me jî êdî ji xwe ji bo nûçan jî êdî ber bi dawî ve diçan got diqede ema pirsekê dawî ez mereq dikim dixwazim ji we bikim her têkildarî vê yekê. Yanî em bi we em bultena xwe me biqedînin. Na heval Fayk ev çalakiyên ku li derveyî welat ango li derveyî li diaspora pêk tên di van biryaran de çiqasî bandor dibin ango em bêjin destê we yê li nava xebatên di parlamentoyê de çiqasî xurt dikin? Em dikarin vê nabêjin wekî ku biryara Rojava, biryara berxwedanê ku ber xwe bidin derneketa an jî ku gelê me li tevayî dinyayê hem li welat hem jî li tevayî dinyayê ku re nebizîya ser niga ev encamê ku îro li van parlamentoya derdikevin, ev nîqaşê ku li vê derê çêdibin, helwestên dewleta ku tên guhertin wê wê ne bi vî hawî baya. Em baş dizanin. Dewlet li gora menfeetê xwe çêdikin. Ema wextê ku reaksiyonekî pir mezin ji gelê Kurd li her derê dinyayê çêbû, ew jî mecbûr man ku wêna dîqat bikin û ber çava bigirin û wê jî êdî di parlamentoyê xwe jî nîqaş bikin. Belê, Faîq Yazay nûnerê dem Partî yê li Ewropayê ku bi taybetî di vê xebatan ku ji bo Rojavayê Kurdistanê xistina rojeva Parlamentoya Ewropayê de hem ji bo keda we û hem jî ji bo nirxandinê we em gelek gelek spasiya we dikin. Em jî spas dikin, dem baş. Belê bînerên hêja hema em. Nûçeya xwe ya dawî ya min têkildarî wê yekê bidim bi taybetî ew jî çalakiyeke ku li derveyî welat e ji aliyê Kurdistaniyan ve pêk hatiye. Ew jî li Strasbourgê li pêşiya Parlamentoya Ewropayê li hemberî êrişên li ser Rojavayê Kurdistanê xwepêşandanek hate lidarxistin. Çalakî hemwextî rûniştina Parlamentoya Ewropayê ya têkildarê rewşa gelê Kurd û geşedanên li herêmê pêk hatibû. Di çalakiyê de banga parastina mafê gelê Kurd yê li Rojavayê Kurdistanê hate kirin. On est là, on sera là. Roja Şemiyê em hêvîdar in meşekî bi girseyî li vir heye. Du armancî wa meşê me heye. Yek jê ji bo Rojava ye, ev jî cewher e. Ya duyem ji bo Birêz Ocalan e. Wek va rojeya Şemiyê ku em kê derkevin, di wa rojê de Tirkan ew bi komplokê girt û xiste zîndana Îmraliyê. Azadî ji bo Ocalan. Belê bînerên hêjan û çênmên saet heftê li vir bi dawî dibin û dibêjin heta careke din bên pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.